قلبي من الأحزان، داوي قلبي من الأحزان. محمد بدر البدور، أنت نور على نور، مدحك يشرح الصدور، ذكرك يشفي كل مرضاني، ذكرك يشفي كل مرضاني. أتفكر دايم بوصافك يا مسعد من Bi navê Yezdan û Dilovanê Dilovîn em xeleka xwe dest pê dikin êvara we bi xêr be kesên li me guhdar dikin yê li me temaşe dikin bi çi awayî bi çi şêweyî hûn li me guhdar dikin hûn temaşe dikin em dibêjin êvara we bi xêr be heyva Remezanê li we pîroz be. Xelekek nuh digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Îro mijarek dijî dîsa giring e ji bo her kesî giring e û di çi demê de bijî Ew mijaraya gelekî girîng e. Mijara me ya îro li ser saya an jî fedla dua û girîngiya duayê. Guhdarên delal ji bo yî tevlîbûnê û em ê destpêkê bi xêratina Seyda jî bikin. Êvara bi xêr bi Seyda. Xêr û silama ser Û bi xêratin ser çava. İnşallah hîva Remezanê li ser me û hemû temaşevan û guhdara bi xêr û xweşî derbas bi ya Reb. Ji bo tevlîbûnê eger pirsên we jî hebin di çi hêlî de bin, di çi warî de bin jî 429 101 û nimra telefona erdê ye. WhatsApp di riya nameyekê re 093 82 80 81 4. Weşana zindî di riya komêntekê re hûn dikarin tevlî me bibin. Em ê dema dawî ji xelekê ve yanî veqetînin ji bo bersivdana pirsên we. Girîngiya duayê gelo çi ye, şert û mercên wê çi ne, mirov di çi de Yanî baş zanibe bê dua çawa wê ew dua pêk bê. Gelek xalên hor û pirsên hor hene em ê ji seyda jî bikin. Lê di destpêkê de wekû di nav du kevanan bi erebî dibêjin fedlu dua û girîngiya wê na çi yî seyda? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala taata temaşevan û guhdara teva Xwedê Teala qebûl bike û Xwedê Teala me we tev de biparêzêne ji nexweşiya û ji êş û belawata înşeallahu Teala. Destpêkê de mesela dua, dua gilkî yanî giring û ferz e. Dua pêxember dibêje aleyh selat weselam Eddua'u huwel îbade û di rîwayeteke dî de dibêje Eddua'u muxul îbade, mêjiyê îbadetê ye. Lubbê wî Lubbê wê ne ye. Yanî bil esil ino însan ji bo çi çêbûye? Yanî rîsalek te heye di heyatê de Xwedê Teala hedidandiye we ma xelaqtul cinne we ma li vir hasr edat hasr we ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Fe li vir îbadet ji însan metlûb e. Pêxember dibêje aleyh selat weselam dibêje dibê mêjiyê îbadetê dua ye. Fe ji ber wilo girîngiya û weke dibê ehemiyeta dua ji vê dê tê. Mamosta neqebîna me û Rebbil Alemîn de hudûd nînin, hewaciz nînin, wasite nîne. Neqebîna me û Xwedê de dibê gotin yekî alim kem beynena we beynallah. Yanî mesafet jê pirsîne. Ew îna bi mefhûmekî dî got. Got beynena we beynallah feqet dawa salîha. Dawek salih xelas tu gihayî Xwedê. Te got ya Allah xelas wek me doh jî got mesela zikir de yanî xet sax neqebîna te û Xwedê de vebû. Ne protokol û ne wasîta. Ebeden. Fe mucerred Yanî wek carna ji zaroka re me li medreseyê digot, me digot hûn hûn zanin reqema Xwedê ya telîfona wî çiqas e? Wilo weke ji deriyê mudaebê yanî ino zarok tiştê wilo weke dibê left nazar cema çêdikin. Qey telîfona Xwedê heye? A. Nemrayê çiqas heye? Te got ya Allah xelas bû. Ebeden vebû. Xet vebû bi Xwedê re. Fe xaseten di em di heyva Remezanê de ne yanî. Ana wextê ayetê rojiyê em tên dibêjin ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyam kema kutîbe alellezîne min qablîkum leallekum tetteqûn. Piştre eyyamen me'dûdat, piştre ayeta pey re şehru Remezanellezî unzîle fîhil Qur'an. Ayeta pey vê nare mubaşereten Xwedê Teala tê de dibêje yani di ayetê rojiyê de Xwedê Teala dibêje we îzâ se'eleke îbâdî annî fe innî qarîb ucîbû da'wete-d-dâ'i îzâ da'an felyestecîbû lî Weliyu'minû bî le'ellehum yerşudûn. Xwedê Teala yanî emrê me bi dua kiriye. Xwedê Teala di ayeteke dî de dibêje, Ve qale rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Xwedê dibakê me. Yanî bil'adê însan, mexlûq wextê ku tije dixwazê yanî nefir dibe, aciz dibe keda. Ema Rebbil Alemîn ku tu nebakiyê de aciz dibe. Ku tu dua nekê aciz dibe. Ku tu jê nexwazî aciz dibî. Tu xwe dûrî Xwedê dike û aciz dibî. Ebeden. Fe çi qatil deriyî de merd e. Weke dibe kerema wî û rehma wî û weke dibe vekiriya ji îbadê wî ne re. Wextê yanî li cem Xwedê Teala me hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibe lew enne ewwelekum we axîrekum we însekum we cinnekum. اجتمعوا على صعيد واحد ثم طلب كل واحد منكم مسألته ما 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 وأعطاه ما نقص في ملك الله إلا كما تضع الإبرة أو المخيط في البحر. مخيط يعني درزي. درزي. تبكي بحري ده وتدرخي تشج ملك يعني تشج بحري كيم فولو ku ev Xwedê Teala ji ewwelê mexlûqata heta roja qiyametê û ji ins û cinnê wan e û hemû li cihkî kom bin, hemû ji Xwedê bixwazin. Xwedê meselê hemû ke telebê timama bidê wan e, li cem Xwedê ne wek wê derzî tu bikê behrê de û tu derxê tişkî ji behrê kêm nakê, wilo ji milkê Xwedê jî tiştek kêm nabê. Fe li cem Xwedê zehf e. Qesda wî derî wî bike ew ew ê ku yanî merd, ew ê ku te navegêrênê, ew ê ku kêfa wî tê wextê ku tu di bakiyê de. Pêxember dibêje aleyh selat weselam di hedîske dî de dibê efdalul îbade eddua. Subhanallah yanî ji rojiyê û ji mêjê û ji cemî îbadata dua çêtir e. Dua ji va timama çêtir e. Pêxember dibêje aleyh selat weselam dibê ve leyse şey'un ekreme alallahi teala mineddua. Tiştek cem Xwedê wek dua wilo bi qedir nîne. Pêxember dibêje aleyh selat weselam bê inne rabbekum tebareke ve teala heyîyun kerîmun. Heyî bi mana fihê dike. Yanî ku û merd e, kerîm e. Dibê fihê dike ku min ebdihi îza refa'a yedeyhi îleyhi en yeruddehuma sifra. Yanî ku vala vegerêne. Fe destê xwe ji wîr veke û jê bixwaze yanî Xwedê Teala ila wê ji te re pêk bêne yanî. Dua Xwedê Teala wê qebûl bike. Yanî kes nebêje Xwedê duayê min qebûl nake. Xwedê Teala Pêxember Aleyhisselam di hedîsa de daye xuyakirin. Yan duayê te wê rast in wê ji te re îstîcabe bibe. Te xwe ji Xwedê xwest wê pê ji te re pêk bêne. Yanî mesela wê wext e yanî wê pêk bêne. Yan wê ji te re piçikî biaxirêne ji bo hisa te bike û mêzêne ka te herîsî ser dua û te îlhahê dikê dua de ji ber wek ena merwerê eno şurûtê dua eno te îlhahê ser Xwedê bikê. Ne eno wela min xwest û neda min. Yanî ke eno Xwedê diceribêne haşa. Yan Xwedê Teala Û wê dua ku tu dixwazê nadê te, welakin muqabilî wê ne wê belakî ew şerekî wê ser te dagerênê, yanî nahêlê ew bela werê serê te, ev jî yanî yek tişkî dixwazê bes li cem Xwedê tişkî dî zanê. Hikmeta wî ye. Hikmeta wî ye belkî ew tiştê ku tu dixwazê ne li xêra te ye. Esa en tekrehû şey'en we huwe xeyrûn lekum we esa en tuhibbû şey'en we huwe şerrûn lekum. Belkî tu tu dixwazê ew tişt Bes xwe ew ne li xêra te ye. Ji ber wilo ulema dibêjin dibê lew futiha leke babul geyb ku deriyê geybê ji te re vebe mextarta illa mextarahu Allahu lek. Tu tişkî îxtiyar nake illa ew tiştê ku Xwedê ji te re îxtiyar bikî. Fe daîmen em bêjin el xeyr fî mextarahu Allah. Fe belkî tu wî tiştî dixwazê bes ne li xêra te ye. Xwedê Teala wê tişkî dî bidê te. Ew wî tiştê tu dixwazê nadê te bes Belak ser te rakir. Ya çara, yanî her wê Xwedê bidiyê de. Ku ev her sê pêk nehatin, Xwedê Teala wê wê dua te ji te re bikê resîd û zuxur roja qiyametê re. Ya maşallah. Yanî ecrê te her cem Xwedê heye. Yanî ew dua te belaş naçê. Yanî ew taleba te hanî nake. Ebeden wê Xwedê Teala bidê te. Fe Xwedê Teala dibêje yanî Pêxember dibêje aleyhisselam dibê inne rabbekum yanî heyyun kerîmun. Yanî dibê fihê dike ku tu destê xwe vekê û Xwedê Teala haşa vala vegerênê. Ebdê xwe yanî tu herê deriyeyekî mezin bê têr bê ji bo xwe in wela sum'eta wî bê wela filan keso çûye û ew neqedandiye. Wê wê bidê. Welew belkî pê giran bê jî wê bidê. Ema Xwedê Rebbil Alemîn e. Xaliqul erdî we semawat xaliqul kewn. Pêxember aleyhî selatu weselam di heqê dua de dibêje dibe la yeruddul qeda illa dua. Yanî qeder, qeda nayê vegerandin illa illa bi dua. We la yezîdu el umr illa we la yezîdu fil umr illa el birr. Bir qencî ye. Taban li vir te şuruhatê hedîs hene belkî wext ne ne musaede bi me re. Elmuhim yanî ser yanî mewduê şahid di hedîs de yanî. Fe yanî ê şair dibêje dibê la teselenne benî ademe haceten weselillezî ebwabuhu la tuhcebu Allahu yegdabu in terekte sualehu we tera ibne ademe hîne yuselu yegdabu. Em eksî hev. Eksê wê ye. Xwedê Teala ku tu nebakiyê de aciz bê. Ema ebd, mexlûq, ku tu dibakiyê de aciz bê. Febake wî ew ê ku ala tûl yanî derî wî vekiriye ji te re. Belê rast e. Bi rastî şîrovekirinek pir xweş bû ji girîngiya duayê re û înşallah em ji wan kesa bin yê li me guhdar dikin jî. Seyda niha kesek li me guhdar dike vê pirsê bike bibêje gelo şert û mercên duayê yan jî edeba wê na gelo û wê çawa be yanî gerek mirov çi bike çi ji mirov tê xwestin heta ku mirov dua bike yanî. Taban şurûtê dua ulema gelek danîne şurûtê dua. Ya ewil jê û daîmen serê heme tiştî de mamosta daîmen el îxlas. Ino wextê ku te tiştek kir yanî daîmen em bêjin innemel e'malu binniyat. Fe Xwedê Teala gorî gorî niyeta te wê bidê te. Fe ber niyeta te xalis ji bo Xwedê bê. Wextê ku tu dua dikê ber wilo Istihdar el qelb weke tu bê dilê te bi Xwedê ve girêdayî bê ji bo xatirê Xwedê Teala ji bo cihê xwe hesab bike. Yanî hinek meselen em ê li camiyê ne meselen hinek destê xwe divekin û lo tezahurê bi îbadetê dikin. Temamen. Fe yanî bere di nav şertê ewil ji dua El îxlas lillah azze we cel. Ev yek. A duduwa wextê ku te bi dest dua kir Pesnê Xwedê bide. Yanî el bede bi elhemdulillah şukura Xwedê bike û senayê ser bike, wesfê Xwedê Teala bide. Ji ber ku hedîseke Pêxember aleyhî selatû weselam ser ser vê mesela duayê dibêje, Men qale Allahumma lekel hemd. Kema yenbagî li celalî wechhike we li azîmî sultanike fe innena la nuhsî senaen aleyk ente kema ethneyte ala nefsik dibê ta'dulul melaîke. Dibê melaîket çi bûa tê? Nema zanin binivîsêne. Subhanallah. Disekinê, qelemê wa disekinê. Bîmana weke carna komputer dicemidê. Rufi'atil aqlam we ceffatis suhuf. Komputer, komputerê wa cemidî. Yanî nizanin çi lo wê binivîsênin. Dibêjin, dibê, dibê melaîket dihildine ezmana li cem Xwedê Teala, ji hildi, ji Xwedê re dihildin. Ya Reb inne ebdeke qale meqaleten la nedrî keyfe nektubuha. Dibê em nizanin çi lo deynin. Dibê wa maza qale ebdî we huwe a'lem bîma qal. Dibê ya Rebî wela wilo gotiye. Ya Rebî lekel hemdu kema yenbegî lî celalî wechhîke we azîmî sultanîke. Îla axir dua. Dibêje, dibê, Xwedê Teala dibêje melaîketê xwe, dibê uktubûha kema qale ebdî we seeczîhî. Ez ê, ez ê cezayî bidimê de. Ene seeczîhî. Ew kema qal. Fe, fe di, di, di yek ewilî wextê bi dest dua kir, yek pesnê Xwedê bide, yek şukra Xwedê bike û nûke derbasî. dua be. Mesela em ê mîsal lillahîl meselul a'la daîmen yanî tê çê cem yekî mezin, tê çê cem melikekî. Melikên bi Xwedê maşallah navê te gelkî derketiye û maşallah dibêjin merdbûna te û dengê te li dinyayê ketiye û keda. A vêce ji ber wilo jî ez jî hatime filan teleba min li cem te heye. Na na rast em derî nadê nabê ka filan tiştî bide min e. Bû wek emr yanî. Fe li vir te temhîd kir te ew bêhtir fe Xwedê Teala yanî ewlatir e ku em pesnê wî bidin û hemd û senayê ser bikin û em piştre tiştê ku em dixwazin em ji Xwedê bixwazin. Ev ji adabê ye. Ev ji ev ji şurûta û ji adaba ye û ji esbabê îcabê ye yanî esbabê ku Xwedê Teala pê duayê îstîcabe dike. Ya sisiya el cezm fi dua ên wextê ku tu dua dikî yanî dilê te muteyeqin be, behwermend be ku Xwedê Teala wê duayê wê wê ji te re qebûl bike û bera behwerî û yeqînî li cem te hebe ino Wek kilîka dî me gotî, ino însanê misilman wextê dua dike zane yanî wasiqe ji Xwedê ino Xwedê wê duayê wî jê re îstîcabe bike. Belek belkî ne wek ku ew dixwaze, herbet Xwedê Teala wê ji cihkî wê jê re wê dua wî pêk bêne. Ya dî el-îlhah fi dua. Îlhahê bike welakin îstîcalê neke. Her tiştek di wextê xwe de xweş e. Weke dibê rubbema a'take fe edheşek. Yanî tu ji Xwedê dixwazê û tu dibê aniha belkî ji te re xirand welakin di wextê wê de da te, wextê ku tu bi hacetî, yanî ku tu tu ji Xwedê bixwazê tu nizanê tu wilo bixwazê. Yanî wê Xwedê bidê te, îstîcalê neke, bes îlhahê bike. Ne yanî ne wele carkê min xwest û ne da min, yala tu şixulê min bi te re nemaye. Yanî. Xwedê hej ew ebdê lehûh dike. Eywa innallahe yuhibbul ilhahe fi'd-dua yanî. Ya peyra hudurul qelb fi'd-dua daimen istihdar yanî dil. Ji ber ku dil cihê xuşû'ê ye, cihê yanî xudû'ê ye ji Xwedê re. Ew cihê niyetê ye. Fe daîmen ber yanî hinek dibakin Xwedê mucerred bi zimanê xwe. Temam wek ketiye ser zimanê wa de nole dua bikin. Na. Ew dua ku tu dikê ber ji dilê te derkevê. Ji bo Xwedê Teala muttali'e ser ser dilê te û muttali'e ser niyata. Fe bêhtir xuşû esera wê bêhtir heye mesela dil. Ya dî di tengayiyê û ferehiyê de divê tu bakê Xwedê. Yanî fi sera û dera fi di di musîbetê de û di di ferehiyê de. Ne wela bes wextê ez ketim tengayiyê de weke'enno eleqeta me bi Xwedê re bû meslehe. Belê rast. Weke çîroka ê doh me gotî ê ku ketin avê de yekî bakir Xwedê û yekî nebakir Xwedê. Ê dibakir Xwedê xeniqî ji ber ku bes di wî mewqifê de Xwedê hate bîrê. Ema ê dî ala tûl Xwedê li bîra wî bû zakir bû û dibakir Xwedê Teala dua di ferehiyê de dikir. Belê. A, I'rifûnî fi'r-rexa a'rifkum fi'ş-şidde. Belê. Ya dî dua heya we jê hebê temaşevan û guhdar ino dua ser xwe nekin. Ya Rabbî tu emrê min bistêne, Ya Rabbî tu filan nexweşiyê min çêke, Ya Rabbî filan tişt, Ya Rabb tu zaroka min filan kes zaroka min tu emrî biqesfêne, tu Ya Rabb tu belakî jêr bêne, yê sikura te bişkehê. Bi va duaha ev ne yanî mehzûr e ev tiştê hanê. Ji ber ku belkî Xwedê Teala îcabe kir. Saet wê wextî de ket saet îstîcabe de. Wextin hene Xwedê Teala çi saetin hene illa Xwedê jê re îstîcabe bikê. Fe dua ser xwe, ser ehlê xwe, ser malê xwe, wê malê te herê mîratê he. Dibêje zaroka xwe wî sikura te bişkê. Wey nefsa ser nefsa xwe. Ji van nifirê ê yanî. A temamen ev evna mehzûr in yanî evna ne ji ne ji adaba ne û weke dibê şurûtê dua in û ev tiştê de nebin yanî. Ya dî wextê te va kir Xwedê ne qîrqîrê neke. Te ba kir Xwedê dengekî wilo Hindik yanî ne gelkî bilind û ne di ber xwe de jî. Yanî ku tu hisa xwe bikî ew hinek li dora te hebin yanî hisa te bikin xem nakî. Ji ber ku ji pêxember pirsîn aleyhî selatû weselam ku ya Resûlallah sallallahu aleyhî weselem Allahu be'îdun. Fenunadîh, em bakinê de, em qerîbun fenunacîh. Yanî em hem spêr bişexilin. Munacat, wilo neqebîna. Fe Xwedê Teala ev ayeta Quranê paya kiriya me destpêkê de got, Ve îzâ se'eleke îbâdî annî fe innî qarîb ucîbû da'wete dâ'i îzâ de'an felyestecîbû lî welyu'mînû bî le'allehum yerşudûn. Fe divê deng mutewessit be yanî ne gelkî bilind û ne gelkî nimiz. Ya dî ji adaba û şurûta ewqatin hene û belkî înşallah wext me re hebe em wa ewqata bihedênin jî dua dua de ku dua bikê dua wexta de ya dî istiqbala qiblê bikê ji ber ku musteheb yanî sunnet e yanî ino ji ber çi Qible Kabe qible te misilmana ye ya di dua yanî ew ethar biqael erd eşref el emakin fe tu berê xwe diyê de weke çawa em li mêjê de em berê xwe dinê de berê xwe bide qibletê û dua bike ev jî yanî ji adabe ye yanî ya dî destê xwe hilde. Yanî wextê ku te destê xwe hilda weke niha kêlîka dî hedîs, Innallaha hayyun kerîmun yanî dibê ku ebdê yî destê xwe vegirt fihêtkê ku ebdê xwe vala vegerînî. Fe mucerred te destê xwe vekir ev delaleta xudû'ê ji Xwedê Teala re ye. Ino te tişkî dixwazê ji Xwedê. Pey re dua neke bi tiştekî gunehkarî tê de hebe. Ew tiştekî yanî te'darî tê de hebe. Ne di riya Xwedê de be. Yanî meselen bêje nexweşa korona bi we bikeve, ew bi vî beledî bikeve, ew ev dua ev ew meselen Xwedê Teala min û birayê min jev qut kê. Ez û wî em nema em li dinyayê hevdû bi hevdû re bişexilin. Ev dua sil qet'a silet rehm. Ev duayê wilo Yanî ne durist in. Evna hinek ji yanî ji adab û şurûtê dua. Ji xwe Seyda we ana anî ser ziman û got yek guhdar jî ji xwe got ev pirs bê bala mirov yanî gelo wextik heye ji duayê re wilo mirov kare di wê di wî çaxê de duayê bike tanî ku ji xwe berî ana jî we anî ser ziman ku Xwedê dua qebûl dike di wî wextî de hinekî ji me re yan jî cihên Hebin taybet bin wek ji xwe anî ser ziman û berê xwe bidin qublê. Hinekî ji me re jî vê na şîrove bikin. Belê taban gelek ewqat û weke tu bê ehwal hene ino Xwedê Teala tê de dua qebûl dike. Yek ji wana weke di vê hîva Remezanê de li ber fitarê yewmîyen Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam, Inne lis-saîmî inde fitrihî da'wetun la turad. Wextê ku bû wextê fitarê, hinek ji yanî ji hişê xwe dikevin, berê xwe yanî dêla wê kêlîkê ew saeta îstîcabê ew saeta ku dua tê de qebûl dibin, te dît bi xwarinê le bikên. Mêzê ev çima Xwedê Teala ev wextê ha ji bo te te yanî te bice biceribêne yanî. Ino te Hel ente muqbil alallah em muqbil ala taam we ala Taban bo xwe em nabêjin ne welakin Xwedê ji bîr neke û ev zanibe ev kêlîk kêlîka dua tê destîca bidibê û ew duayê meşhûr yanî warid ser pêxember aleyhisselam Allahümme inna leke sumna we bike amenna we leke eslemna we ala rizqike aftarna zehebe zame we btelletil uruq we thebutel ecru inşallah û piştre ji xwe re dua bike ev kêlîk Pêxember selam dibêje la turad di vê kêlîkê de yanî dua ille Xwedê wê qebûl bike. Ya di dua di heyva Remezanê de jî şeva Leyletul Qedrê heye. Leyletul Qedr jî tê de Xwedê Teala îstîcabe dike. Xeyrun min elfî şehr. Ji hezar heyvî çêtir e, ji 83 sala. Fe tê de Xwedê Teala îstîcabe dike. Xwedê bike ji nesîbê me înşallah. Amîn ya Reb. Ya dî di taliya şevê. Yanî beriya beriya fecrê el-hezî el-exîr weke dibê qismê talî şevê. Taban şev ewweliya wê heye, nîva şevê heye û taliya şevê heye. Fe taliya şevê ew saet hedîsa pêxember heye aleyhî selatû weselam dibê innallaha yenzîlu minel hezî'il exîrî minel leyl ilel semâ'id dunya feyunâdî Ela hel min mustaxfirin fe exfira leh. Ela hel min mubtelen fe uafiyeh. Ela hel min talibî hacetin fe estecîbe leh. Wilo dibe dibe fe heta heta tetlu'el fecr ew heta yetlu'el fecr. Ve zalike kulle leyle. Yanî ne şevekî muhedded e. Her şev. Her şev. Te tiştek ji Xwedê xwest û ev mucerreb e. Yanî hinek ulema gotine hinek hatine di tengayiyê de dene me ev wesfa he daye wan e. Got me gotiye bi nîvê şevê rabe û di rik'et limêj bike û bake Xwedê, dua bike. Wellahî dibê roja dî hatine cem me gotiye wellahî ew mesele me yanî qedeh e. Elhemdulillah Xwedê pêk anî. Mucerreb e ev na yanî wesfek rebbanî ye ev na. Fe çi însanekî mubtela bê, çi însanekî nexweş bê ev wextê hanê wextê ku alem tev de di xewê de ne, di xefletê de ne, tu dirabê û tu xwe tahir dikê û destmêj digirê û tu dikevê ser cilka li mêjê de te du rik'et te ji Xwedê re kirin û te berê xwe dayê de te mesela xwe û teleba xwe te ji Xwedê xwest, Xwedê Teala illa wê ji te re pêk bêne. Muwafeq înşallah. Ebeden. Ya dî li piştî her her ferza li mêjê. Yanî Pêxember selam yanî dibê wextê dîtiye hinek mêj dikin û re'sen dirabin. Dibê gotiye me ku hûn herin şixulekî bikin. Me piştî we şixulê xwe xelas kir karê xwe hûn ucreta xwe naxwazin? Gotiye belê ya Resûlullah. Gotiye ji xwe re bixwazin. We we îbadetek ji Xwedê re xwest piştî îbadetê bixwazin. Yanî an em bêjin piştî meselen te rojî girt teliya rojê ji xwe re dua bike. Ecrê te heye rê. Temam te li mêj kir ji xwe re dua bike. Ê diçê hecê meselen diçê ser Erefê û îla axirî. Ya dî neqebîna ezan û îqamê jî ew jî wextê îcabê ye. Yanî ji ezanê heta ku li mêj îqame dibe. Ev jî wextê îcabê ye li cem Xwedê Teala. Ya dî wextê ku baran tê. Ku baran peya dibe, ew jî ende nuzûl el-geyth athar hene êno Xwedê Teala tê de îstîcabe dike. Heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê wextê ku baran dihat xwe dida ber baranê hinkî. Digot hedîthu ehdin bî Rabbî. Ev ne rehma Xwedê wilo ke em dibêjin taza ye, hê nû hatiye. Ya dî di înê de saetek heye Yanî çi însanekî ku muwafiqê wê saetê bê dua tê de bike illa wê Xwedê jê re îstîcabe bike. Teban Xwedê Teala nedaye xuyakirin kîja saetê ye. Welew gelek eqwal çêbûne ulema hinka gotiye wextê ku îmam derdikeve ser minberê, hinka gotiye piştî esrê, hinka gotiye beriya mexribê. Elmuhim Xwedê Teala veşartiye ji hikmetekî ino Ji bo xatirê ebd herîs be ino di her wextî de bakê Xwedê Teala. Yanî ne bes ino walla wextek muhedded tenê. Ya dî el sucûd di sucûdê de. Yanî Pêxember dibêje aleyhi selam eqreb ma yekûnu fîhî el ebdu îla rabbihî ve huwe ve huwe sacid. Fe di wir de fe ekthîrû fîha mîned dua. Tê de zêde dua zêde bikin. Ev ne çima eqreb mewqif e. Ma însan yanî cihê xwe de ye û Xwedê Teala li hemû cihî ye û her car nêzîkî me ye. Meqamê wî di ubûdiyetê de ji Xwedê re bêhtir herî nêzîkî Xwedê Teala ye. Temam? Mesela wek em bêjin şerîkek heye, me'melek heye, em bêjin yê ku bêhtir întac bike ji umale ew bêhtir wê nêz yan wê bibe ji muqerrebîn e ji mudîrê vê şirketê re, ji xwediyê vê me'melê wê bêhtir wê wî bikermêne. Fe bêhtir yê ku întac bike wê bêhtir ecrê xwe bibe, wê bêhtir nêzîkî fe ev e lillahil meselul e'la. Ya dî dua li cem ê nexweş. Tu dua jê re bike û ew bê jê bixwaze bê tu jî ji min re dua bike. Ê nexweş. Ji ber ku ê nexweş duayê wan e mustecab in. Çima nexweş? Ji ber ku Xwedê Teala ew belawet û nexweşiya bi ser wan de anî, gunhê wan e pê sivik dibe. Fedo Xwedê Teala wextê ku ji Xwedê dixwazin, yanî Xwedê Teala li du'fa wan dimeyzêne û li halê wan dimeyzêne, Xwedê Teala yanî Ji rehma wî duayê we îstîcabe dikî. Ya dî jî dua wextê musîbetê. Çi musîbet were ser însan û di wextê musîbetê de xwe şaş nebe. Mezê ev li vir gelek xetîr e û ne hesanî ye. Yanî ferza ana em bi ziman dibêjin bisewirêne yek yanî Zarokayî mir meselen cem musîbetê de. Ew zadê wî şewitî. Ew meselen sefqa wî xisirî tîcareta xwe de. Fe ne ne hesanî ye yanî. Fe di vir de di wextê musîbetê de ku te weke tu bê tu mêr derketî û te dest hiland û te te li cem Xwedê weke tu bê tu nacih bûyî. Di wê kêlîkê de te got Allahümme ecirnî fî musîbetî wexlufnî xeyran minha dibe illa Xwedê Teala tiştekî baştir ji wî tiştî dayê de. Fe di wextê musîbetê de dua ew jî duayê mustecab e înşallah Teala. Ya dî dua ê mezlûm ser ê zalim. Ev jî yanî dibe yanî ê ê Ê şair dibêje, dibê la tezlimenne iza ma kunte muqtediran fezzulmu merta'uhu yufdi ila nedemi tenamu aynaka welmezlumu muntebihun yed'u aleyke ve aynullahi lem tenemi. Fe çi însanekî ku zulmê bike bera heya wî jê hebe ino dua ê mezlûm Xwedê Teala illa wê îstîcabe bike. Em hêjî Belê ji xwe ez dixwazim bînim bîra guhdara jî hêdî hêdî em nêzî dawiya programê dibin yê ku pirsê wan mabin bixwazin tevlî me bibin 429 101 di riya telefona erdê re di riya WhatsApp re jî 093 82 80 81 4 weşana zindî jî hinekî pirsgirêk di înternetê de hene hin pirs rê kiribûn bihurîn em lêborînê ji wa dixwazin heger îmkan hebe hûn karibin Carekî din wan pirsê xwe bi rê bikin, em ê înşallah bersiva we bidin. Seyda ji xwe niha hinekî baş li ser cih û duayê ku tê qebûlkirin, em baş me nas kir lê gelo di dua de mirov car caran dikeve şaştiyê de yanî tiştin henin ku mehzûr in wek em bêjin çê nabe wek ku ana berî anî ser ziman ku çê nabe însan Nifira li xwe bike yan nifira li kesî di bike. Em vê xalê jî hinekî ser bisekinin. Belê. Taban tiştin hene wek dua de yanî ne durist e ino çê bibe. Yek jê mesela yanî hinek wextê ku dua dikin berê xwe didine xeyrî Xwedê. Meselen evê ku diçin ser tirba meselen. Yanî weke ino yanî ji Xwediyê tirbê dixwazin. Ew mesele yanî divê dûrî va mesaile bê ji ber ku ev dibin dikeve deriyê şirkiyata de. Rast. Pêxember dibêje aleyhisselam, Îza se'elte fes'elillah we îza iste'ente feste'in billah. Xelas. Yanî mezal Xwedê heye û ne hewceyî ne wasta û ne dibêje ya Reb tu filan kes tu bike wasta û şefî ji min re û îla axirî. Yanî teban deriyê tewessulê ew na tiştek dî ye yanî tewessul hinek ulemaa cewizandiye tewessul xaseten bi salihil e'mal ew her sêkê ku ketine şikeftê de û derî li wa hate girtin got ned'ullahe bi salihî e'malîna yek ji wana bi dê û bavê xwe qenc bû û yek ji wana qencî bi umala xwe dikir û yek jê dûrî heramî bû. Fe her yek carekî digo ya Reb heger ev tişt min ji bo te kiribê bi vî emelê ha tewessul Xwedê kirin, Xwedê Teala vî derî vê me ji vê tengayiyê derxê heta dibê Xwedê Teala deriyê şikeftê ew lat rakiriye û derketina. Fe tewessul teban ew ne belkî mijarek xas jêr divê ema ino wextê ku te va kir Bera bakirina te xas ji Xwedê re bê. Wek pêxember gotiye, ku te xwest ji Xwedê bixwaze. Zindî, mubaşir. Ebeden. Ya di dua hinek hene temenî mesela xaseten wextê ku nexweşî tê wek me gotî di musîbetê de divê însan dest hilêne û mêr bê. Yanî di musîbetê de dibê hinek meselen temeniya mirinê dikin. Û ev ne çê dibe yanî. Ya Rabbî tu emrê min bistêne, ya Rabb bes e, ya Rabb ji va gotina. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, Bê la yetemenneyenne ehedekumul mewt. Mirinê kes nexwazê. Fe în kâne lâbud. Yanî wê duakê bike, bêje Allahümme ehyînî mâ kânetil heyâtu xeyren lî we emitnî mâ kânel mewtu xeyren lî. Wextê ku wê dua bike ber vê duayê bike. Heger heyata min ji min re xêr bê ya Reb tu min bihêlê û heger mirina min ji min re xêr bê ya Rebbî tu min emaneta xwe bibê. Bi vê şiklê ha weke pêxember em eliman aleyhisselam. Emma wextê ku tu dibêjê yanî ke'enno ya Reb tu rihê min bistênê ke'enno ev çi tê de heye new'ek ji nerazîbûnê ser hukmê Xwedê heye. Ser qedera Xwedê. Taban evna mesele gelekî deqîq e û girêdayî ye bi eqîdê ve yanî. Fe divê însan di vir de heyş xwe hebe. Ya di dua ya pey re eddua bil ithm weke meselen însanek wek me gotî dua bi masiyê bike yanî. Ew bêje. Ya Reb tu bikê meselen biqeherê bê ji vî wed'î meselen wela ez ji ber ku hecer sihî heye û nahêlin em derkevin înşaellah korona li vî beledî hemikî bile be. Min hel qebîl hada. Weke bê tiştê wilo yanî. Çê nabê yanî weke dibê dua tiştê ne durist û weke dibê ezab tê de hebê ew gunehkarî tê de hebê. Ya dî tehcîra rehma Xwedê Teala. Eno çilo? Eno tu rehma Xwedê tu bê Ya Rabbî tu bidê min tenê û tu nedê filan kes û filan kes. Ya Rabb tu min tenê şefa bikî. Ya Rabb keda. Dibê pê yek hat cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Dibê gotiye bi Pêxember girtiye gotiye ka bide min ew malê ku Xwedê dayî te û dibêje Pêxember selem aciz jî kir yanî dibê wilo cila wî tê de wilo sikurayî yanî wilo ew êşandiye Pêxember aleyhî selatu weselam. Dibê Pêxember selem gotiye her wî bibin bêtilmal û bidinê te. Teban sehabe dibê heta Seyyidna Omer raştê şûrê xwe ku lê dê. Pêxember selem gotiye wilo lê nekin herin bidinê de û zêde jî zêdeyî tiştê ku dixwazê jî bidinê de. Elmuhim dibê hatiye hedayê wî weke dibê tiştê ku danê de ber bi singahî ve ne û hatiye li pêşiya Pêxember got aleyhî selatû weselam, got Allahumma irhamnî we Muhammede we la terham me'ana ehede. Tu min û Muhammed tenê bi rehma xwe bikî û tu rehmê xwe li keskî dî nekî. Pêxember selam dibê keniye gotiye leqed heccerta wasi'an ya exel ereb. Te tişkî fereh te teng kir. Rehma Xwedê pir e yanî. Ya dî eddua yanî ser inû keenû yanî ez ê Xwedê biceribênim. Ev na Ev dibêjinê de Salatu el Mulhidîn. Salatu el Mulhidîn ev na diktorek ferensî hebû eşher tabîb cerrah uyun li Ferensa. Taban piştre bû misilman dibê dibê wîn ev nav lê kiriye gotiye Salatu el Mulhidîn. Dibê min gotiye îmana wî behweriya wî bi Xwedê nedihat inu xaliqek heye mulhid e yanî îmana wî bi tişkî neye. Dibê kurikî wî ne di ber emeliyatê de emeliyayî gelkî mueqed e û cîrahî ye ne îxtîsasê wî ye wê kevê emeliyatê de dibê ketiye cihkî de hatiye xurfekî weke nexe weke keno bêje ya Reb heger tu hebê heger ku tu hebê tu kurkê min ji min re şefa bikê û ku tu kurkê min şefa bikê Ez zi bahweriyê bi te tênim. Dibê Xwedê Teala wilo kir ku xwe kurkê wî ne yanî bi emeliya wî bi sihûla çêbû yanî. Fe ev bû derî ino Xwedê nas kir û piştre ket di mejarê mecalê edyana de heta gihaye Îslamê û gotiye Îslam ew dînê herî munasib û weke dibê baş. Fe bûye misilman û dibê bi hezara serdestî bûne misilman û hatiye li Medîneyê û weke tu bê hec kiriye û umre û hatiye ziyareta Pêxember aleyhî selatu weselam. Fe çê nabe ino tu tu Xwedê biceribênî. Xwedê nayê ceribandin. Xelas weke tu bê mucereb e. Ji Xwedê bixwaze wê Xwedê bidê te. Ya dî ino ye'es di dua de çê nabê. Û weke tu bê ino ez xelas nema ez ye'es emela xwe qut kim ji Xwedê. Na. Kes ew çi însanekî mubtela bê, însanê nexweş bê, însanê talib e, însanekî zarok jê re çênabin, însanekî li wezîfekî karekî digerê, însanekî li nesîbekî digerê, xort li keçike nesîbekî xwe digerê, keçik wilo hemû Bakin Xwedê û Xwedê Teala ewê ji wer pêk bêne înşallah. Înşallah Teala. Gelekî spas ji bo we Seyda. Em lêborînê ji kesên ku li me temaşe dikirin nameyên we bihûrîn. Weşan îro hinekî pirsgirêk tê de bû. Ji xwe dema me jî bi dawî ve diçe em spasiya guhdarkirina we dikin. Li benda me bin hetanî sibê di eynî demê de bi xatirê we. Muhammed bedr el budur ente nurun ala nur.